Ji çalakiyên rêxistina stêr ya geşkirinê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê, seminareke bi nav nîşana hevjîniya pêşdem û awayê nehiştina ducanîbûnê, ji aliyê Doktora Nisrîn Abdurezak Xelîl, ku pispor edwarê pizîşkî ya jinan de hat lidarxistin. Ew jî li hola İsmail Umar, ku beşdarbûye wê seminarê, ji hemû rêzên civakî ji jin û keçên wî bajarî bûn. Her wiha amadebûyan kêfxweşiya xwe ji çalakiyên bi vî rengî diyar kirin. أميرو هاتنا منظمة ستير محاضرة يا دكتورة نسرين خليل النسائية أمراض النساء وجراحتها يا توليد واي وأم دكتورة نسرين هاتيا إيرو جوارة شرحان سر الزواج مبكر وسر قالك سر قالك تحتاج مرة اشتغلي وبراسي ما قالك استفادة ما شكر أم كتشكو في رقم تبلي هابون Doktora Nesrîn li dor diyardeya hevjîniya pêşdem û bandora wê ya nerînî ji aliyê civakî û dirûnî axivî, ku ew diyarde di dema 5 salên borî de gelekî belav bûye û serbarkir bi hejmareke şîret û zanyarî li dor awayên danûstandinê li gel nexweşiyên jinê û awayên çareserkirina wan nexweşiyan. Û Doktora Nesrîn ji erkêre nerîna xwe di çalakiyên bi vî rengî de daxuyanî. Muhadara xwe da ser zewac mubekir û ser elmenaa elhamil piştî wênake jî pîrek sualê xwe kirin û ez gelekî spasiya munezema stêr dikim û ez gelekî kêfxweş bûm vê muhadarê û ez xwazim dema pêş de hîn jî bêhtir ez hazir bibim muhadara têbilo û em miletê xwe pêş bixin nehiya elmî de û tibbî de. Di dawiya wê sîmînarê de, gelekî pirsên beşdarbûyan ji aliyê Doktora Nisrîn ve hatin bersivdan û çend cûrên dermanan li ser beşdarbûyan ji aliyê rêxistina stêr ya ku ev sîmînarê ji aliyê wan de hatibû lidarxistin hatin belavkirin.